Nivîskarê Kurd Çetîn Lodî ji bajarê Sêrtê ye û di 12 saliya xwe de ji Sêrtê bi malbatî berê xwe dane Êlihê û li Êlihê jiyana xwe berdewam kiriye. Piştî ku tên Êlihê ji ber şert û mercên giran ên jiyanê ew neçar e bo alîkariya debara malbata xwe ji xwe re karek peyda bike û dest bi etariyê dike û kolan bi kolan, gund bi gund digere. Lê her tim xeyalek di dilê wî de bi wî re digere. Wî ji biçûktiya xwe ve xwestiye ku bibe nivîskar. Dawiya dawî jî dikare xwesteka xwe bi cih bike û ew roj hatiye ku niha wek nivîskarê pênc pirtûkên bi Kurdî tê nasîn û gelek keyfxweş e ku kariye vê xeyala xwe pêk bîne. Dema yê zarokatiya min dibistanê de jî ew nivîsandin ji min re bû. Dema ku mamostê me ser wî textê ders da me ew rastî jî ew min jî dixwest ew wisa binivîsim. Ew ê em bêjin kulîlka nivîsandina wê de wê demê dest pê kir. Wisa wisa lê dema ku rastî jî dema ku em îcad bûn xurt em fêrî hinek tiştan bûn rastî jî ev êş û elem û min xwe pê min hew dît ku we e min dest nivîsê kiriye. Nivîskarê Kurd Çetîn Lodî heta niha çar pirtûkên helbestan û pirtûkek jî wek roman nivîsiye. Dibêje wî her dem xwestiye ku bibe nivîskar lê ya girîng ew e ku wî ne tenê nivîskarî xwestiye, di heman demê de wî xwestiye bi zimanê xwe bibe nivîskar ku vê yekê wek berpirsyariyek hember nirxê xwe yên neteweyî jî pênase dike. Xwînerên Çetîn Lodî jî amaje dikin girîng e ku Lodî bi zimanê xwe berhem dide. Me jî pirtûkê wî xwendin, zaf pirtûkê wî xweş bûn. Bi zimanekî zelal nivîsandine. Ji ber xizmeta wî ku ew pirtûk nivîsandine, em jî Çetîn Lodîn heqeten wîna pîroz dikin. Daxwaza me ev e ku ciwanê me jî bi kurdî binivîsînin û bixwînin. Çetîn Lodiyê ku nivîskarê pênc pirtûkên kurdî ye dibêje mixabin nifşên nû yên kurd ji dêvla ku bi zimanê xwe bixwînin û dîroka xwe bizanin meylê didin zimanên din û bang li ciwanên kurd dike ku berî her tiştî divê pirtûkên bi zimanê xwe bixwînin û li çand û dîroka xwe xwedî derbikevin.